Dem baş kuşku birayê hêjan, xeleka me îro şaxa cemê efrîn sêzdeh kît e. Me got 10 şaxin, me 16 got 15 14 îro ya sêzdeh kît bi navê cemê efrîn e. Em ê nimuneyekê bixwînin û perçe bikin çend dirêj, çend kinin, çend kurt in. Nimûne cih bigiret û îro bûye hêzek netewî, gerçê be yekîtî ji me Kurdar jiyan. Cih dirêj e, big dirêj e, re kurt e, tu kurt e, î dirêj e, ro dirêj e, bo kurt e, we kurt e, hê dirêj e, zek dirêj e, ne kurt e, te kurt e, wî dirêj e. Cemê paşiyîn ger dirêj e, çê dirêj e, be kurt e, ye kurt e, kî dirêj e, tî dirêj e, ji kurt e, me kurt e, kur dirêj e, da dirêj e, re kurt e, ji kurt e, yan dirêj e. Du dirêj, du kurt, du dirêj, du kurt, du dirêj, du kurt dirêjek. Her wiha ev helbest çendî dirêj be û ser vê terazoyê bête hûnan. Di xêr û xweşiyê de bimînin ta xeleka bê.